افدم و حمید امینو خوش تماشاوانین هیشا هم بخیر هاتنه برنامه نویا باسی روزا کردستان بیستیشا ترکیه براگهاندنا گارانتوریا خلگل روسیه آگر بستک لتوایی سوریه بینگاوک نو یا نزیکاهیه دیگر روسیا روجلاتا ناوی ناوید اف یک جبو سیاستا در ویا ترکیه تی چمانه هفبندین ترکیهین حتی ایرو امریکا ناتو و روجاوا دین ارخاندنک چاوا جوی راستیره نشان بدن ام دیده تورا دویم یا باسی روجده لگل اکادمیسین پیسپور سیاسی نزیر آکی شلمن بگرن دست. ترکیه و باکوری کردستانی سال گلک آلوز ده 2016 هنده درباز کرد. همان دمی دیوان روژانده سیاست پکک لهر آلیین ولات بگشتی و لشنگال طایبتی دروجوا کرد دیه. پکک هاویر دورا و مدیا و جالی خواه پرسیا کنگره نتویی تینین زمان. هرگلین وان بابتان او سیاست کی آلترناتیو لباکوری کردستانی چاوت کاری در باسی پراکتیکی به ده توارامه یکم یا باسی روجده ام دی لگل سیاست مدار نظامتین تاش جستودیامه ناوندی لحولیری قصه بکن. برشت نظامتین تاش تو بخیر هاتی برنامه باسی روج دست بکیده. ام جبابتا روجوا گرم دست بکن. پرسا پکک و شنگالی گلو پکک لشنگالی چی دکه؟ او چی بابتن ایکو پکک دبیجه هین لشنگالی خاباتا مبداوی نبویه و ام دوی لشنگالی بمین حتی بداوی ببینه مجنو و درکونه و چی بابتن گورا بابت بان روز داوی ده جبو شنگال نقاش در ناف هر پرچی کردستان ده هیه براستی پر آلیجی او دکن یعنی دترسن جارک دن دناقا پارتی و پککی دا شهرکیش درکه جبوویا حساسیتی که هیه تی نقاش کرنه ایرو دی اینترنت دا تی خویا کرن تلویزیون دا خواندیه آخویه مراد قرایلان دبیجه دناقا مو پارتی دا هف بیون هیه ام هفدو دبینن دیالوگ نقابا مده هیه اگر دومایکا ویا ام بگن نتیجه ام بلکی بکشن قوتی خوش شنگال نتابی لازم مرو روش شنگالی باش فهم بکن اوا خفتنی مراد قرار لانج لازم مرو بینه یعنی لازم آخفتنو عمل آخفتنو پراتیک وک هف به اگر جدا وک هف به گاوه کی باشه لیبله ایرو برنگه کی باخ و سوی نتیجه کی دن در بکه به وی چاقی هیچ رسمه کی باش اوی در نکه به نامزه که پارتی بچاقا کوبانی کت دنگاسی yani takriben ama idi gerilla hatta bu Dumayka Kobani müdahale Amerika bir tiyare çe bu durajı peşmerge çun hevara Kobani bu rengi Kobani rızgar bu hücume daş hat şikastını dura Kobani rızgar bu emniyeta Kobani hat garanti kirne peşmerge çubuğu ev ki Kobani be şart be kayıt hatta millet dugut bula bimine rağmi jber vazife pek ani hatı bu yek peşmerge ki başinema paştak şandın hatın ve deri jber go erkavan klas bibi ha jber erkavan klas bu jber jbo kurditi çubu jbo paristina kurda çubu servi esas vazife pek ani başta zıvırın na PKK'ci vakti Daesh hücum kır tamam geriler onu ederi bu tevşer bun hanek şehit dan fakat İro Hamud Zan'ın ev 2 salın bu hücume peşmerga şeride nakaba peşmerga ve gerilada şeydi ben peşmerge yekemin kuvveti Daesh şikayet ev kır yani derbi stratejikliği hıstiye hamu Ardi Kurdistan der hıstiye haliyen
coğrafya Kürdistan û Daeş îdî cinarê hevdû jî nîne. بله Tu tehlikeli li ser Kurdistan nîne. Ji bo vêya tu mane nîne. Yani îdî PKK li wê derê biskirin. Yani gerîla her li wê derê wiha biskirin. kek Nizamettin yani ne tenê ji aliyê hikûmeta Herêma Kurdistanê de. Yani hikûmeta Herêma Kurdistanê serokatiya Herêma Kurdistanê ji bo şingalî projeyek danî bû ku şingal ji nû ve bê ava kirin. Tê dîtin ku hebûna hêzên PKK li wê derê dibe astengiyek ji vegera xelkê ji wê derê. Ev dibe pirsgirêkekî hikûmet û serokatiya Herêma Kurdistanê. Her wiha ji aliyên hêzên navdewletî ve gelek caran ev pirstê ziman Amerika biriya wezareta xwe yî derveyê nîşan kir got ku PKK divê ji wir derkeve ji ber ku PKK astengeke ji bo ji nû ve avakirina şingalê û rêxistinên navneteweyê mirovî ew jî heman egerê didine pêş. Vana rast yani hebûna gerîla li wê derê di van hemû aliyan da astengiya çê dikir. Lêbelê ji bo çi min got meselê şengal lazim e rast werê nîqaş kirin. Eger tenê ji bo van mesele be merû fehm nakin. Tehlîkê şengal çuwa ji bo Kurdistan tehlîke çê dike baş nayê fehm kirinê. Neqwetê PKK li şengal çêkiriye ew daliye resmiyetê de endamê Heştî Şabî. Bele. Heştî Şabî pere dide, teşîsat dide, cephane dide wan. Tiştê em dizanin û PKK jî propaganda dike, heta niha digotin em dixwazin vî quwetê bixin 10,000. Ev sayîkî pir mezin. Yani teqrîben 10,000 qol ordîkî. Ordîkî yani li wê derê cikî mintiqekî eqas biçûk da quwetekî eqas mezin hiç nabe. Yek. Dudu şengal di neqeba Rojava û Başûrê Kurdistanê. Esas Rojava, Başûr, Bakurê Kurdistanê. Ji bo dewleta jî tu lê mîze bike Türkiye, Sûriye, Iraq. Merkezi yani cikî pir stratejik e. Kî wê derê bigire teqrîben dikare müdaxilê Başûr jî bike, Bakur jî bike, Rojava jî bike. Rojavayê Kurdistan jî bike. Yani fena xencerekî ye. Eger ew di destê Kurda da bimîne, di destê şengal di destê Kurdistan da bimîne, dibe pire neqeba Başûr û Rojava. Bakur. Fakat eğer di destê Heştî Şabî da be, di destê mesela Şia da be, Irak da be, tevî mane di destê İran da ye. Zaten di bingehê vî projeyê şengalda sebebê Ez ê lazim berme wê derê kek Nizamettin niha heta şirova van diyar dikin her wiha rojnameya navdar Guardian berî demekî nêzik diyar kiribû ku siyasetekî got İran di herêmê de dixwaze birêve bibe biriya Iraqê biriya Sûriye û biriya hevalbendên xwe hevalbendên wan jî qesta wan PKK û hevîrdora PKK bû di destê yekem de ku dixwaze xwe nêzîkî derya spî bike û şingal di wê stratejiyê de cihekî xwe yî navendî û cih digirê heye. Dedi devletê derdorê Kurdistan dagirker kiriye ew hemû jî çi tirsin dibe jî rojkî Başûr û Rojava bige jî hevdû. Heta Behrê biçin zaten dibe Kurdistanekî mezin çê dibe. Yani hemû ji viya de tirsin. Ji bo viya mesela Türkiye na hücumê Cerablus heta Elbap hedefê wan ji xwe hiç ew jî nakin, xef jî navêne. Yani ve naşêrin dibe jî em dixwazin Kobanî û Efrîn jî hevdû cuda bikin, korîdorek di wê derê de çê bikin. Yani korîdor Kurdistan nebe yek perçe. Em pêşiya viya digirin. Hebûn û tunebûna Türkiye bi vî rengê li bi wî meselê mîze dikin. Şengal esas duhemîn korîdor e. Di destê İranê de. İran dixwaze hilalê Şia. İran, Irak, Suriye, Lübnan bi vî rengê esas vî yani altın hilal, vî hilalê zêrîn bike Şia.
نقابه با کوبانی او که افرین ترکا بری نقابه باشورو روجاوا جد لسر شنگال ایران دخوازه ببره دخوازه بخم مرکز دو رنگی اساس خنجره کی در نقابه هر دو پرچی کردستان da بکر ev قوت işte şabiye ev proje İran'a lazım PKK diviyali da ne be evk ne villistoki ne be silah da deste İran'da sıbe bebe sebep Türkiye müdahale beke bebe sebep İran asas ve deri bir kışkara merkez başuru Rojava hevdu qut bike bebe sebep لسر başur لسر başur şengal fena evki yani merci tehdidu müdahale sebiya lazım şu Murat Qalar'ın gutti eğer em lehev var ne em lehev var ne beş şart şu peşmergeci Kobani beş şartı mersi derket başta zıvırı lazım PKK aynen bu rengi kuvvet-i başta bıkşını ne fırsatı bede devlet eter müdahale ne jif bebe sebebi bingeha Irak'u haşti şabu İran'ı. Kekin nizam dünhal aliye ki ji ligor agahdariyen go ji heremetin te ji bixweji kerem kir ku PKK yekîneyên xwe di çerçeveya heşta şabî de li herma şingal organize dike. Heman demê agahdariyekî ku duhî hatî berav kirin. Eniya Niştimaniya Kurd û Sûriyeyê enekese berpirsyareke wan bi navê İmad Birho destnîşan kir ku hin hêzên heşta şabî derbasî herêma Hesekê bûne û hin hêzên heşta şabî dê bila firgeha Qamişlojî bixne bin kontrola xwe de. Yani li aliyekî gava ku pêşmergeyên roj nikarin derbasî Rojavayê Kurdistan nikarin derbasî welatê xwe bibin. Çawa hêzên heşta şabî dikarin li herêma Kurdistana Sûriyeyê ku PYD dibêje dibin kontrola min de ye YPG dibêje dibin kontrola min eskerî de ye ew hêz dikarin derbas bibin û wê dirê kontrolê pêkirîn. Yani eğer ev haber tabii nizam yani ev haber eğer rast be cidden jinnahada tehlike işte şengal li berçafte diyar kirine yani şu hamu tehlike ev ki çi mesela ev şengal ev ve bengehi müdahale rojavacı ev ki başur de xuya kirine jinnahada uçağı müdahale çebiye İsbe kuvveti haşti şabi eğer şengal baş cibigre ev kuvveti vani rojava müdahale musule bakın sıbe müdahale günde ev ki bakın Kürdistan'a başvur bakın ev de benge heyvan benge hücumu sebebiya ev hebuna haşti şabi yani evi kuvveti na PKK madem ki silahı cephaneci wan digire de mani bedin şıklandığını jibo biya lazım ev plan mutlaka var vala derxistini başta bıkşine sebebiya jin lazım ev hevditini de nakaba partiyo PKK da lazım direjnek lazım betam nebe yani direj bakın bir şekilde ki berdevam betam bakın dura bir sebebi müdahale ya Türkiye ya İran'ı ya Irak'ı Irak jina Musul'e destek koy. Şu kuvveti haşti şabi talafer şengal jevdu 20 kilometre 30 kilometreye devimaniş nada cigirtene sebebi lazım PKK demek ki pırk kurtta hiç iyi havciye namayış bu ya eğer dikazın bugün cidden zarar neden dava Kurdistan ne nakazın bugün sebebi devlet edin müdahale van tuştana yani ardı aha Kurdistan bugün lazım hiç deren ne keve hiç bekayıt gerek der. Birez taşın gava guam bahsa Rojavayı Kurdistan etkin em hineki Rojava biminin duhi hatera gahandın ku Federasyona Demokratik a Bakuri Suriye hatera gahandın. U navê Rojava jî nav hate derxistin ku PYD li wê derê siyaseta navendî ya pêkanîna û civînên rêmêlan de bû ya encumena damezrêner ku
eftişt duhî ragihande raya giştî. Tu yani navê pêşî tu navê zanî Kurdistan hate derxistin. Piştî Rojavayê Kurdistanê hate derxistin. Piştî wê Rojava niha maye Bakurê Sûriyê. Berê jî ev nava şaş bû. Rojava Belê. yani mesela devletê dinê ev terim zû qebûl kir. Hiç bê îtiraz. Hemû kesî ji Kurda zêdetir got Rojava. Ji ber dêda Kurdistan nîne Rojava. Yani Bakur, Başûr nizam çi. Dêda ji ber sıfatê Kurdistan nebû hemû kesî qebûl kirin. Niha Ew jî şaş bû. Yani Rojava jî şaş e. Belê. Li belê jarê tê xuyakirinê ew jî rakirin. Yani xweş şaş bû nav ew jî li dîsa jî hemû kesî wer fehm dikir Rojava Wekî mesajekî Kurdistan e. Belê. Erê. Mesajekî bi navê Kurdistan dihat femkirinê tê xuyakirinê ew jî rakirinê. Ji bo vêya şaş e. Şaş tehlike ye. Yani Navaroka Kurd û Kurdistanî hemû vala derdikin. Bi cevherê Kurdistanî tê lîstinê. Na yek ev. Vana tehlike ne? Mesela Türkiye jî gotin Partiya Türkiye di neticê da serkeftinê Kurda bi de hezaran xûna şehîdan girtibû destê xwe eqas bedel dan na tiş nema. Ew ê jî bi vî rengê be. Eger têda Kurdistan nebe millet ji bo Kurd û Kurdistan şer dike bedel dide. Ji bo Bakurê Sûriyê kes ew nake sibê li Bakur çaç îro ew bi sibê li Rojava jî ev tiş der. Millet ew ceza bide. Belê. Şikestinekê ew ne baş bixwin. Yek ev Gava gom ha belê ferm. dudu Belê. YPG ne YPG mesela Haçlı Şabi dikar rahat bebe evki. Bebe yani Rojava Kurdistan. Bu arada dikar ittifak bike. Debe evki havalanı yani matarı Amuşlu. Bingeyi wan evki haseki çedikin. Çıqqas Arab hene. Ne? Akali yani azınlık akaliyet edin hene. Hamu di nav wan de hene. Hemû kes li Rojava ittifakdarê YPG'ye li belê bes Kurd peşmerge mesela ittifakdar nîne müsaade jî nadin. Ev dibe sebep çi? Ev dibe sebep mîzdekî hîna devletê Sûriye heftekî nebû Heleb girt. İhtimal di nav Heleb da hîna bi Sedan ew insanê muxalîf li dijî Sûriye şer dikin xwe veşartînî. Yani hîna Heleb safî nebiye yekemîn axiftinê generalê Sûriye çi bû? Got ew ki yani Kurd lazım kuvvet YPG lazım kuvvetê xwe ji Helebê derxin. Sibê hinek istikrar ya çêbibe ya jî mesela ev niha ew ki Astana yani ê Qazakistanê ya jî Agribesa niha ew dibe hinek daha fırsat bide devletê Sûriye wezîfê Sûriye devletê Sûriye dîsa yekemîn hemû Rojava esas ji xwe dibêne me emanet da lazım ji niha da dibên bidin. Eger ev siyaset bi vî rengên navê Kurdistanê ji ew kê derxin ji programê xwe derbixin ji hedef derbixin bêmane bikin bi cevherê Kurd û Kurdistanî bilîzin müsaade nedin Kurda yani peşmergî Kurdistan biçe ne ji derva diçin peşmergî wê derê biçin Rojava li dijî dijmin şer bikin müsaade nedin ew partiyê dinê hiç karê siyasî rêxistinî pêş nexin bi vî aqlê eger hereket berdewam be cidden şê xwe neynin serê xwe bi vî aqlê ew bibin ev imkanê niha di destê Kurda da ev statûya niha şeklekî hatî girtinê ev mevzî di destê Kurda da hemû ew Bes di pêvajoyekî wisa de Kek Nîzametdîn her wiha PKK û her wiha hevîrdora PKK jî pirsa Kongran Netewî xistiye Rojava xwe navendî her wiha. Yani Kongran Netewî di rastiyekî wisa de li gora bahweriya te wî çawa bikaribe kom bide. Kongre Netewî navî li ser e yani Kongre Netewî yani Kurd û Kurdistanê Kongre Netewî Kurdistan. Eger kongrekî wer çêbibe
Devî manê mesele Kurd û Kurdistanê yê çareser bike. Di neqeba partiya da vî gavê hiç problem nehatî çareserkirinê. Yani her Kurdekî dixwaze ya kongrekî ya meclisekî di neqeba her çarperçê Kurdistan'da di nav partiya da dijminatî nemîne çareserî çêbibe, îtifaq çêbibe, cephekî çêbibe. Ev daxwazê her Kurdekî tiştekî zor başir lê belê merûr li rastiyê mîze dikin anha îro di neqeba partiya da hîna problem heye nehatî çareserkirinê. Du Kongre netevî ji bo Bakurê Sûriyê çuwa evkê mesele çareser bike çuwa bive kongre. Ama her wer Ya jî mesela partî em partiya Kurdan ne partiya Türkiye ne. belê kekî Nizamettin Evet, çok niha kongre. kongra netewî niha PKK xwe bi xwe weke partiyeke ku dewleta netewî Kurd got dixwaze qebûl nake. Dibêje em dewleta netewî naxwazin. Ev yekê ew bi xwe di gelek daxuyaniyê xwe de aniya ziman her wiha di medya xwe de jî têniye ziman. Ev yek her wiha hawirdora PKK jî vê yekê dibêje. PYD jî vê yekê dibêje, HDP jî vê yekê dibêje. Nihal aliyekî tu dibêje ez ne serxwebûn xwazim, ne azadî xwazim, ne serxwebûn xwazim, ne dewlet xwazim. Aliyekî dî Kongreya netewî. Gelo ew çawa dikarî bi hev yek û du re biguncî? Yani hewce nakim ew li ser van tiştan nîqaşî bikin esas. Yani bi Bakurê Sûriye re em ê çawa kongre netewî çê bikin? Ne bi Partî Tirkar Türkiye em ê çawa kongre netewî çê bikin? Meselê di neqeba Kurda da çareser bikin. Yani wana nabe lazım e hareket netewî be Kurdistanî be. Ancak li ser wî esasî wî çaxê kongrekî ya jî meclisekî çêbibe ji bo vîya ez bi rastî vî gavê pir zemîne ji bo vîya xurt nabînim. Başa kek Nizamettin. Nihal aliyekî ew rastî heye. Aliyekî dî li Bakurê Kurdistanê aloziyên gelekî mezin gotên jiyandin hene. PKK sala 2016 wekî sala serkeftinê ji bo wî Bakurê Kurdistanê diyar kir. Tu çawa din? Nam 2016 merû dikarin 2015-16 bi hev re ew bikin. Çima du tiştê ew çêbû, mühim çêbû. Yek hilbijartin bû. HDP sedî sêzde heştê parlamenter girt. Ne di heftê Hezîranê de du şerê hendek çêbû. Her du ne ê 2016 ê qederê Bakur di nivîsînê van teqrîben merû dikarin bêne van her du bûyerin. Eğer HDP sedî sêzde 6 milyon nîv rê girt bi heştê parlamenter siyasetekî baş bida meşandinê îro teqrîben AK Parti û HDP îtifaq dikir. Ne MHP û AK Parti. Wa rastîkî. Hinek aliya da dibêne yani dibêne na Erdoğan ya jî AK Parti ji berê de plan kiriye esas nedixwast ev îtifaqe belkî. Lê belê merû siyaseta xwe li ser evkê çê nakin, raqîbê xwe, dijminê xwe çê nakin, niyetê wan be ji xwe xirab e. Ew tu carî misade nadin, dewletê Tirk tu carî misade nadin Kurd ser bikevin. Lê Kurd jî quwettir. Lazim e bi stratejiyê xwe, bi taktîkê xwe, bi karê xwe ji bo xwe ser bixin karekî bidin meşandinê. Çi kirin? Ev ji vî evkê serkeftinê tewrê mezin îstîfade nekirin. Ji bo vîya jî niha di siyasetê de nîn. Du şerê evkê, şerê hendek da bi hezaran însan hat şehîdkirinê. Ew bajarê hat xirabkirinê merkezê Kurdîtî bû. Yani daliyê Serhildan da, daliyê Kurdîtî da, ji xwe Kurdistan di Bakur da bi navê van bajaran da hat naskirinê. Serbilindiya Kurd û Kurdistan ev bajar bû. Anî hatin li hemû bajaran da şerê hendek ew kirin. Yekoyek kirin hedefê dewletê Tirk. Ji binî de niha tahrîb kirine sed hezaran însan goşber bû. Tahribatekî eqas mezin çêbiye. Yani ez vêya ji bê me
eğer yani ev li başûrê Kurdistan dibin em ê devlet çê bikin. Ev ruh neba ya jî li Rojava şerekîtê meşandinê yani Kurd li wê derê dixwazin statûkî çê bikin. Yani ev her du faktör nebana ê derva Bakur tekriben şikestina naxwariye ji ê Şêx Saîd jî ê Dêrsim jî zêdetir bû. Şikestinekî ecêb mezin îcarê bi 10 salan nikarîbû raba ser xwe. Baş şansê Kurda heye Başûrê Kurdistan rojane tesîr li ser Bakur dike Rojava rojane ew dikin şertê rojilatên navîn misade nade îdî şikestinê stratejîk Kurd bixwe. Ama ew siyasetê hat meşandinê şikestinekî mezin bû, stratejîk bû, şikestin bû. Ji ber wî jî anha mesela Serokê HDP hat girtinê bi dehan belediye reîsî belediye hatin girtinê bes hezaran însan tên girtinê yek muzaharekî yani yek serildanekî îdî çê nabe. Berê di nav saetekî de HDP dikarîbû 100,000 însan, 500,000 însan li Diyarbekirê kom bikin, li Batmanê 50,000 îro 100 kesan nikare. Endamê ê HDP bixwe xistina belediya endamê wan bixwe yani hevalê wan bixwe tu wan hesab bikî têv yani tekriben bi 10,000 100 belediye her yekî de 100 bin nizanim ji hezarî 10,000 ne 10,000 10 kes îdî xwedî li vana dernakevin. Ev îdî ne ew ki mesela ji 100,000 bata 5 kesî te digot yani derbe xwarî piçekî millet aciz biye. Lê ji 500,000 ji milyonekî ji 100,000 werê sıfırê werê 10 kesa vaya îdî ew nîne aciz bûna millet nîne millet ceza kiriye. Ger rastiyekî wisa heye kek Nîzamettin Bakurê Kurdistanê. Siyasetekî alternatîv çawa dikare li Bakurê Ez Kurdistanê. biya ew bikim yek kelimek ez temam bikim. Pir kes werfem dikin dibêne ew ki yani ji hendeqa millet aciz biye tirsiyayê na. Kurd 10 sal berê jî qehreman bû, salekî berê jî Kurd bû ji bo kurdiniyê miriniya xwe ew dikir îro jî were. Hinek ew alî dibêne Kurd xiyanet kir nizam ne rast e. Kurdê berê çi bi îro jî Kurd welatparêz Kurda ji bo Kurdîtî bedel da. Ji bo Kurdistan bedel da. Fakat wî çaxa dît Kurd û Kurdistan nîne dît ji bo mesela cepê Tirkayê dî siyasetê didi meşandinê berê Kurda dayê qirkirinê, talankirinê bi 10,000 însan vala şehîd dikeve ji ber vîya xwe paş dikişan yek du sebeb ev nîne. Tenê ne ev e. Sebebê en mühim esas millet mesela di hilbijartinê da wî çaxa 6 milyon heştê parlamenter gotin siyaset bike. Millet ji bo vê eqas bi ewkekî pir mezin esas alîkar da hemû nexadeb bû. Lê belê dixwastin dizanî bu şertê meselê Kurda bi siyasetê tê çareserkirinê ji bo vîya her aliyê de alîkarî dan heştê parlamenter ne mühim. Yani dibû şirîgê iktidar. Evana siyasetek wer neşanê wer bêmane Kek Nîzamettin ji gotina te ew derdikeve ku li Bakurê Kurdistanê ev siyaseta ku hatiye rêvebirin gihiştiye dereceyekî wisa ku nerahetîbûna xelkê ji siyasetê ew welêkirine ku reaksiyonê nîşan nedin. Bez ger wisa bê ev nerehetiya insan divê siyaseta alternatîva Kurd bîna bikaribê organize bike ji bo ku ev insan ji Kurdistaniyetê jî dûr nekevin. Yani siyasetekî çawa divê li Bakur bê rêvebirin ji bo ku millet ew tişt pêk. niha xwe ji ewkê kişandiye. Rast e. Lê dev ji Kurdîtî bernedaye. Belê. Millet dev ji Kurdîtî berneda xwe ji wî siyasetê şaş. Xwe dûr xistiye lê ji dîsa Kurd Kurdistaniye. Tekriben belki hinek ji vî ewkê yani devletê Tirk piçekî jî îstîfade dike. Eger demekî dirêj cidden hareketê Kurdistanî pêş nekeve, Kurda pêş nekeve, mümkün e daliyê îqtisadî da, daliyê alîkarî didin,
Jivi acizbuni devlet Türkçe istifade bıkı hınek bikişine gel koy. Levaya ne potansiyeleki mezzini. Yani Kürt idi jivi saate şunda ne mümkün devci Kürtiti berdi. Ha. Lebeli çoğu dınakaba HDP evki damayı. Devlet damayı alternatîfekî nîne vî gavê bîr û bahartî wî lê mîze dike tune ji bo vîya nakeve hereketê. Ew ruha nemiriye. Ew ruha bilakis yani daliyê qewmiyetî milliyetçilikê de di nav Kurda da esas nû milliyetçilik pêş dikeve. Yani fikrê netewî perestî daha zêde dibe. Ne demirekêm dibe. Ji bo vîya ji bo vîya rast yani hinek partî hene. Lazım mı meru heqê tu partiya ew nekin. Yani partiyê ji xwe re dibîne em Kurdin, Kurdistanî ne. Cidden ji bo vîya kar jî dikin. Meru lazım qîmet jî bidin, dostin, hevalin. Yani di vî alî de manê ez rexne li wan dikim ne. Lê belê heqetekî jî heye. Ev partî hene hîna di nav millet de cî negirtine nebûne partiye millet yani kuvvet yine bir rengi peşenkti jivi kuvvet era nakın. Ji bo vîya partî tekriben merud karin beni marjinalın. Gemasî wan jî heye, karê wan jî heye. Mühim ne kuvvetin. Ev ne ji bo vîya siyaset jî valatî ra nakı lazım meru müdahale bikin. Yani her Kurdekî wezîfê wî ye müdahale vî evkê bike. Van şertana bakın. Pırsa davi ez bikim ki Nizamettin ji bego em bidne ser hevîdû ew müdahale bi çi şeklî ve bi awayekî Kurta girtî. Nayek hareketteki Türkiye ne? Hareketteki Kurdu Kurdistan bir lazım. Hareketteki meşru. Yani mesele Kurda bi silah, bi şiddet, bi terör ne? Bi siyaset diriye demokrasi da çareser bike. Bingehê vîya teng dibe lê hîna jî ez bar dikim li Bakurê Kurdistan ev şartana hîna jî heye. Dudu lazım e ev hareket cavê xwe berde, ji xwe re bike hedef bibe iktidar. İktidarê heremî dibêne. Yani di bajarê Kurdistan da cidden lazım e bibe iktidar. Ne evk yani adres lazım ne muhalefet be ne alternatif be. Alternatif kelime ki esas şaşı yani parti ki hey mukabili evk. Kuvvetteki muhalif dixazi çiye biki. Hareketi bakur beş bikeve lazım ne alternatif be ne muhalif be. Yani ne muhalefet de ne muhalefet be. Lazım rastu rast şu karabıke hedef iktidar. Yani tevai bajarê Kurdistan lazım bibe yekemin parti. Ji AK Parti jî derbas bibe ji HDP jî derbas bibe. Çima? Belê em bidne ser hevdûkek Sebiye jî lazım mesela acizbûnê wan ji hinek partiyan hinek ara dibêje em barî xwe bi van partiyê Kurdan ayinin lê belê em jî ban dikin hemû kesa tamam barî xwe nayne barî xwe her Kurd lazım bi xwe bînîwerî. Akademisyenê Kurda hene, rewşenbîrê Kurda hene, xwendevanê Kurda êdî üniversitede dixwînin ew hene bi hezaran bi dehezaran potansiyelekî pir mezin welatparêz hene. Bila ew wezîfe madem ki rexne dikin li partiyê din dibên nabe wî çaxê destê xwe lazım bixin bin vî barê. Wî wezîfê bidin ber xwe ji bo vîya jî ji bo partikî Kurd û Kurdistanî tamam ya ew yani hemû Kurda hemêz bike gereka yani eşîret da jî di nav bajara da gunda da xasaten jî jin û ew jin û xort lazım e pêşengtî ji vî partî re bikin em bang dikin roj ev roj lazım e dereng jî nexîne sibê ev firsat nakev destê me re gerek xwedî li vî proje Hareketa Kurd û Kurdistanî derkeve. Gelekî spas Birêz Nizamettin Taş siyasetmedar ku tê li basî roj berse. Spas dikim. Temaşevanên hêja piştî navbeyna Kurd em dê bi teberameyî duwem ji stûdyameyî Ankarayê berdibin.
Carek din silav temaşevanên hêja. Niha jî stüdyoya me hewlerê em derbasî stüdyoya me li Ankara'yê dibin. Akademisyen û psîkolî siyasî Nezîr Akeşilmen dê rewşa siyaseta derveyî Tirkiye ya nû ku li heremê rêve dibe bi taybetî jî girêdayî rewşa Sûriyeyê û garantoriya Tirkiyeyê nêzîkahiya siyaseta derveya Tirkiyeyê dema da wî de de heremê de bi taybetî li gel Rûsyayê em dê bigirine desta. Birêz Akeşilmen destpêkê de bi xêr hatine germ ji bo bernameya basî roja Kurdistan 24. Ez bi wê dest pê bikim birêz Akeşilmen di ragihandina agirbesta li Sûriyeyê de Türkiye garantorî bi Rûsyayê re girte dest tu vê babetê destpêkê de çawa dine. Belê ev em ê bêjin ev peymana nav Tirkiye û Rûsya de hatiye kirin ev xaleke giring e ji bo em ê bêjin vî şerê em ê yê Sûrî tabi wî xilas nake. Heta niha gelek teşebbüsê halû çêkirin. Cenevrayê çend civak hatine çêkirin wekî dî Rûsya û Amerîka ew kirin lê li gora ilmê aşitiyê yanî dîsîplîna aşitiyê hekel derekî û naşitiyê bixwazin gereka hemû taraf di nav wê peymanê de werne ser hevdû da. Em mêzînin hal vê pirçûka nav Türkiye got ku ê min ji aliyê muxalefetê ve ez garantoriya wê yekê dikim û Rûsya jî got ku ji aliyê rejîmê ve ez garantoriya wê dikim. Yani pozisyonekî wisa diyar kirin. Belê tabii ama wek ez dibêjim niha li gora anî ilmê dîsîplîn ya aşitiye tişta gozbêjim eva ekel derekî aşitî werê çêkirin gereke tev aktor di nav wê de hebin. Em mêzînin mesela Sûrî mesela wê ne anî mesela wê ye kûr e mesela wê ev e got aktorê nava Sûrî de ne nadina vê Sûrêcê de namê bêjin. Beriya niha Amerîka û Rûsya bi hev dû re diştexilin wê dirê Sûrî aktorê nava Sûrî de nebû niha Tirkiye û Rûsya diştexilin dîsa aktorê Sûrî bixwenînin. Wextê aktorê ji derve halo li gora wan naka aşitiyê bikin niha şer li vê dirê nedine beyna em ê bêjin tabii şerekî vekîltiyê heye nabêna Sûrî Rûsya û Tirkiye de nabêna Amerîka û Rûsya de lê belê yê got bi xwe şer dikin ew însanê Sûrî bi xwe nava wirdina gereke ew jî bibine parçekî vê peymanê wekî dî wextê hûn hineka ji derve bihêlin hineka bixîne dirû da ez vê naxwazim bilav nebe çi cara aşitiye halo li dinyayê yanî Teknezîr tu dixwaze bêje ku Tirkiye bilez kir, Tirkiye acele kir yan jî di vê pêvajoya got Tirkiye xwe dixwaze gelekî nêzîkî Rûsyayê bike gelo acele kir bi Rûsya re yan hate germbûnekê ji bo wê yekê bi Rûsya re wisa bilez garantoriya agirbestekê li vir kir ji ber ku İran ya goberî çend rojan di civînal Moskowayê got wezîrên derveyê her sê welatan kom bûn İran bi xwe jî ne di vê pêvajoya agirbestiya Sûriyeyê de ye. Yani ango İran ne aktöreke ne figûran aktörekî vê agirbestê. Belê yani niha tabii li ser Sûrî aslında ev mesela siyaseta tev ji derve got çêl ser Sûrî ne armanca va siyaset tev ji ne Sûrî bixwe ye. Ev siyaseteke li ser Sûrî siyaseta nav aktora xwe de ye. Yani li Sûrî aktorê cîhanê yê mezin li wê derê herba xwe li sê ya wekaletê pêş vedibin. Ev aktorê yê li heremê dîsa li ser Sûrî em ê bêjin siyaseta xwe dibûrênin lê belê ev em ê bêjin niha Tirkî nêzîkî Rûsya bû lê ev nake ne tiştekî em ê bêjin got berdewam nake. Tirkî ev heftê sala behrekî NATOya hêjî nav NATO de ye. Wekî dî siyaseta wê em ê bêj bi Ewropayê bi Amerîkaya çi caranî Tirkî tabii
خوش تام جامه بیجن جروجاوا قطناکی لیبلی جانا وقتی می حالو استانگی درکتن خبال روسیا و وکی دی خب نزیکی چینی و دده لیوناکی همیک آنی نتشتکی امی بیجن استراتژیک کورا وناکی برز آکیش من لی هر وها ترکیه تومتین گلکی گران ل امریکا و روجاوا دگری هین بری دو روجان بو سر حکومت ترکیه دست نشان کرد که امریکا و ولاتین هفت پیمان به تایبتی ولاتین روجاوا آلیکاریا هزین تروریستکن گود کو آلیکاریا داعش بخوشی دکن یعنی ترکیه تهمتین گلکی گران لهمبری امریکا و روجاوا دردکوی بلين ها كريزة كورها يعني بين تركي وأمريكا دا وأني بطيبتي روجافا تفدا جبلا وصا تركي خوف قزة نزيكي روسيا تكي بريانا بچند يفا أن كريزة كجوي مسترنا بين تركي وروسيا دا هبون زانا أما أف سياسة هالو أما بيجن أرمانجا ويا ياس يعني هاي تشيا زاف أما تام استراتيجيك ويا بلي أما بيجن هدفك ويجو جو يا نهامي ببين النين اف سياستك يا روجيا ايرو هيا الصبا وي دقش وي جوهر وين جوهرتن جبلا وصا اف سياستك نا سالما ما بيجن جريكا سياستك وبيش فبن هم جريكا تركي بامريكا رجي بيشتغلي روسيا رجي قاري بيشتغلي وكيدي بامريكا رجي بيشتغلي وجريكا باختوري هرمي رجي بيشتغلي وكان ها ما بيجن حتى وكان نزيكي تركي وعربستان بزاف نزيكي هفدو بون هناك چند هيفا او جيج هفدو دور كتن اما بينها قطر نها كيفا وزاف في او كنات نشكو قطر جيب شكيش دير وما ونزانن في او كاب داويدا اف سياستا نسياستا كنوه ياغو ونجم برسن سياستا تركي يا سوري سري بيشي و aslında سياستا نا راست بو نها حکومت بخوجی دبیجن گرک غلطی تیده چکرن گرک ترکی سری پیشی و sadece boy aşitiye و sadece enstrümanı aşitiye peşve bir kek nezir yani ger Türkiye pozisyonu aştiye ver bigri yani ev siyaseta govan rojango cenabete kerem kiri li her vaha Türkiye heze khoy leşkeriji derbasi nafxaka Suriye bxakerne yani o لگورا آگاهدارین کو امور دیگرن جمعیتی گو ترکیه هر روز هزین تقویه یعنی هزین آلیکار عسکری در باسی ناو سوریه که به ناوی گو پشتگیری ارتشا آزاد سوریه بله يعني استزاء ويا قود بيجم ذاتا شو حتى انها سياستك غلط بيش فبر والويدري بوزيشنه خون داكر تركي اختوري زاف خورت بو اصلي والويدري بوا اختوري نافا سوريا تفارا اشتغلي بانا فاك نقر بانا نافوادا تيكليكا باش ويدري فبيش فبربانا اصلا ايرو دستوي زاف خورت دربانا لي بلي الهيت بيشيفا سياستك تاني بيش فبرغو غريكا اسد هري وكي دي نزيكي كرداكر وقتكي كردارا وكي دي كرجي كرنا همبري خوا الدستي واد ساجة اوسمان اوسجي نتشتك يعني اوس بريز اكي شلمن ازوي بگرمه دستا ايرود مديا ترك ده ايرو بخوا گلك نرخاندن هبون كون گر تركيا ده هرمي ده بتايبتي لگل هريما كردستاني بتايبتي لگل باشوري كردستاني انگو ده ناف تيكليه كي باش دبانا دكاري بو ده هرمي ده لگل کردان لگل اتفاق کردان را اوجی سر بکوی اتفاق وانو کرداجی زیاده تر سر بکوی یعنی نرخاندنین و صاد مدیای ترکیه ده یکو ایرو هبون جنابه چاوادن نرخینی به بابت راست يعني تكليا يا هرم كردستاني وتركي زاف أما بينجبوي عشتيا هرمي تفيدا جرينجا خالق زاف مهمة يعني الفيدري اگر هم بیا هرم کردستان وقتی دی تف کرده توارا اگر تکلیک باش نبینا ترکی و کرده ده هبانه بهتر هم دست ترکی و خورد به چون کرد نها اختوره که ضعف خوردن يعني تك سياستا بكردا نها دروجلاتا نافين دا سركفتن چه نابي
ئەو سیاسەتا گۆ کورداژ ئانی نەبینن ڕۆژهلاتە ناویندا سەرکەفتنا وێ زاف زۆرە ئەڤ ناکێ تەخمینا من ئەف سیاسەتا حتا نانی گۆ غەلەت چوژی سووری ژە سیاسەتا تورکیا مێ بێژن حتا نەها استراتێژیا وێ گۆ غەلەت چوژی یا پێشی سەدەما وێ یا پێشیەوە گۆ کورد هەنی هەمبەریە کووردا کرد گەرەکە ئاریکاری کردبانە نەها ئەر تێکیلیاوی کوردی سووری ڤژی زاتەنیە هەرەمە کوردستان لە تێکیلیاوی زا باشە ئەگەر تێکیلیکە وسا نێزیکی وێژی کوردی سووری ژی پێش بربانە گۆرە تەخمینا من نەها ترکی وێ بووبانە ئاکتۆرێکی ئەن خوارد لە سووری لێ نەها حتا نها ترکی زەحفش دەرڤەما ئەv وەکە گۆ هێزێ ترکی کەتنە ناف سووری ژاسنا ئارما ئانی مەساژا وەیە گۆ دنیای دێ دنیای دەبێ ئەژی لەوێ دەرە ئاکتۆرەکەم لێ بێلی ئەv ناکێ خزمەتش ئاشتیێرە ناکێ گۆرە برێز ئاکێشیلمەن هەروەها گەر مرۆڤ پۆزیسیۆنا کوردا گوتێ دیارکردی ڕۆڵا کوردایا گرنگ دە هەرێمی دە bi taybetî di şerê Daişê de şerê Daişê de Kurd wekî faktöreki derketine pêş ku faktörekî herî giring ê heremî di şerê bi Daişê re ne yani hêzên navnetewî jî wisa bi nav dikin yani Türkiye harmoniyekê wê têkiliyekê wê got li gel herêma Kurdistanê bi taybetî hebane divê alûziya di herêmê de gelo wî ji Tirkiye re jî siyaseta derveyî Tirkiye re û jiya herêmê re jî dibîne wî çawa tesîra xwe kiribane. Belê rast yani hani weka gotiya analîz zagokiraz yani ajî wilo difikirim çünkü Tirkiye ev aslında siyaseta wê gohufka siyemê bêjin en sedema pêşî got siyaseta wê Sûrî da çawa buhanî xira kir ev guhanî وەکە ترکی پشتی کۆبانی رە ئاسنە پشتی شەرە کۆبانی رە سیاسەتا خۆ گەرەک گوهەر ترکی و وەکی دی ترسەکە حالی ژەرە چێبوو گۆ کورد وێ سووریژی ڕۆژاواژی گۆ وێ دەولەتەکە خۆچێکنانێ وکا فکرا گۆ ناوا ترکی دا حالو پێشوەچوە بوو و ئەف ژێرە بوو ترس ji bela wilo siyasetê xwe yê diyê kevin ev Tirkiye ev siyasetê kevin kirine holê de lêbelê heta niha wa siyasetê kevin aşitî neanî tiştekî qenc neanî neş Tirkiye re neş Kurda re ev nakê siyaseteke xelet bû û hê jî ev siyaset jî pêş ve diçin gereke Tirkî siyaseteke nû got di nav vê siyaseta wê de Kurd bi xwe jî hebin Kurdê hem Tirkî hem Sûrî hem yê herêma Kurdistanê tev jî gereke hebin û wekî dî jî gereke têkiliya wê ev dewletê Rojava re jî hebin têkiliya wê bi Rûsya ve jî hebin wextê hûn her wextê li gora alternatîfa herin ev ne siyaseteka baş e siyaseteka wilo yê îro hûn hevalê Rûsya ne bibêjin siba hûn xirab heva te holê de mayî gelekî spas birêz Nezîr Akêşîlmen ku ji stûdyoya me Ankarayê tulgelme bû spas xweş Temaşevanên hijab vî awayê em hatin dawiya bernameya me îroya basîroj heta bernameyek dîna basîroj her şadî